Di dewra karantînayê de em lê hay bûn ku ji xwe berê tu cih û war û qad nebû ku dersên kurdnasiyê li ser ziman û wêje û dîrok û civak û psîkolojî û felsefê û metodolojiya zanistî hebe, lê her wiha vê karantînayê rewşeke wiha ava kir ku kesên ku derfetên piçûk peyda dikirin jî jê bêpar bimînin. Lewma me biryar da ku par em Zanîngeha Kurdî ya online ava bikin. 16 mamosteyên akademîsyen, pispor, lêkolîner yên Kurd û biyanî ku di qada kurdnasiyê de dixebitin, pişta xwe dan hevdu. Nêzî 500 kes beşdarî semîneran bûn, 110 semîner hatin dayîn. Axir pirtûka wê jî hate çapkirin. Lewma îsal me biryar da ku em Zanîngeha Kurdî ya online dîsa pêk bînin. Zanîngeha Kurdî ya online ji bo hemû Kurdan e. Bi Kurdî ye li xêra Kurdan e. Zanîngeha Kurdî ya online bi berpirsiyatiya Doktor Îbrahîm Seydo Aydogan û gelek mamosta, pispor û şarezayên din. Me 24ê bi awayekî zindî. Ew bernama li programa Zoom, YouTube, Facebook û Instagramê bi awayê zindî tên pêşkêşkirin. Êvar baş. Êvar baş Mîxel, hêvîdar û tu baş î. Hevalên hêja biburin ji ber ku îroj ez bi telefona xwe ketime ji ber ku problemek pey teknîkî derket şarjora min yanî ya kompîtura min peyda nedibû ji ber wê mecbûr ji telefonê ketime îroj Mîxel dê dersê bireve bibe ji bo geleka jî baştir e ji ber ku ez ê kêmtir bipeyivim. Mîxel jî karê. Xwe ji min xelas bike û bi rehetî dersa xwe bide. Mîxel kerem bike hema dersiya te dest pê bike fermo. Belê, gelek spas û ez hevîdar im ku tu jî gelek tişt bibêjî. Bi bore ku ez hinek dereng mam yanî di saet hevte telefonek hatiye ku lazim bû ez bersîv bikim. Îro min dixwest derbarê felsefeya Mezopotamya kevnara de kise bikim ya min dixwast bipirsim eger gelo eger kevnişopiya felsefeyê ya Mezopotamya kevnar hebe. Yanî heta îro gelek kes bawer kir ku felsefe di Yunanistanê kevnar de dest pê kiriye. Çend kes dibêjin ku belkî jî di Yuna di Hîndistanê de û Çînê de heye lê belkî jî di Mezopotamya kevnar de kevneşopiyeke roşinbîrî û felsefeyî de hebû. Baş e ez ê share screen bikim yek dekîka. Çênebû qey. Yek dekîka. Ha, way çêbû. Û niha divê ez. Ha, Xuda dizane çi bû. Ha, kak Mike li vir e? Belê ew jî vir e, ew jî vir e. Ser çavan. Baş e. Wekî min gotiye. Yanî pirsyara min ev e gelo di Mezopotamya kevnar de kevneşopiyeke felsefeyî de hebû yan na û eger felsefe hebû çi felsefe bû? Yanî heta îro hemû bawer kiriye û gelek pirtûk derbarê wê tiştê jî heye. Yanî kitêbekê gelekî bi nav da bi nav û deng heye. Ez bawer im ku Michael jî wê kitêbê jî nas dike. Kitêbekê bi îngilîzî bi navê Before Philosophy heye. Mirovekê bi navê Henry Frankfurt ew çap kiriye. Yanî berê felsefe. Û di wê kitêbê de Tê bawer kirin ku felsefe di Yunanistana kevnar de di nêzîkî sedsala bibore 500 berê Îsa dest pê kiriye û teban berê di Misira kevnar de, di Mezopotamya kevnar de, di nav Yahûdên kevnar de li wir jên kevneşopiyên fikrî û roşinbîrî hebûn lê ew ne felsefe bûn. Û ew çima ye? Yanî di vê kîtebê de û di gelek kîtebên din jî tê bawerkirin ku berê wextê yan rewşa mîtolojîk yan rewşa efsûnê heye û di sedsala şeşan, pencan berê Îsa de di Yûnanistan de ew Rewşa efşûnê ew fikrê efşûnê bû fikreke eqilmendî yanî reason. Fikreke eqlî em jî dikarin bibêjin bi kelemekê erebî. Yan bi kelemên yûnanî tê gotin ku nêzîkê 500 berê Îsa Avabûna logos ji mîtos hebû. Yanî berê mîtos, yanî mîtolojiya klasîka Yûnanî bi xwedayên Yûnanî yên Olîmpîk û paşê logos a felsefeyî hebû. Yanî nûbûna fikrê Yûnanî hebû. Û li tiştekî din jî ji mejî heta zanistê bû. Yanî ji bi îngilîzî magic bo zanist hebû. Û wiha jî tê gotin ku di wê wextê de mucîzeyeke Yûnanî ava bûye. Yanî tenê di Yûnanistanê kevnar de ev avabûna fikrê felsefî de hebû. Li çend zehmetî bi vê fikrê hene û çend tiştên dîrokî ne û çend problemên muşkileyên felsefeyî tê de jî heye. Yanî ew mefhûma mucîzê ya Yûnanî em dizanin îro ku ew mefhûmeke nazî bû, yanî di salên 30 ên ji sedsala bîstan de ava bûne û di wê wextê bi taybetî gelê Almanî ya Nazî digot ku berê Yûnanên kevnar hebûn û îro gelê Almanî heye û ew her du gelên felsefeyî ne û tenê di nav Yûnan û di nav Almanên de ev kevneşopiya felsefeyî û ew fikrê felsefeyî de heye. Yanî bi rastî fikreke rasîst e ku gelên din nikarin bi awayekî felsefeyî de fikir bikin. Û taban di Almanya de bi taybetî ji dijê gelê Yahûdî bû. Yanî got ku Yahûd Semît in û ne Hînd-Ewrûp in û ji bo wî ew nikarin kevneşopiya felsefeyî de ava bikin. Îro em dizanin ku ew mefhûmeke nazî ye û bi taybetî jî fikreke Ewropî ye merkezî yanî Ewrosentrîk e. Em îro dizanin ku taban felsefeya çînî jî heye û ew bi rastî felsefe ye. Ne tenê felsefeya Konfûsyûs heye lê Daoîzm û Mohîzm jî heye û bi taybetî di Mohîzmê kevnar de bi rastî teoriyên mantiq û felsefeya zimên tê de jî hene û em bi rastî dikarin bibêjin ku ew felsefeya sîstematîk û rexneyî ye. Û teban di eynî wext nêzîkê 500 berê Îsa di Hîndistanî de sîstematîzekirina Upanishad û kevneşopiya Rigveda hebû. Û berê ew kevneşopiyeke mîtolojîk û rîtuel bû, lê bi taybetî paşê 500 berê Îsa avabûna rexniya metînê û teban rexniya dînî û felsefî jî hebû, bi taybetî bi avabûna Budîzmê. Lê îro em ê ne derbarê Budîzmê de qise bikin bi carekî din. Îro em fikir carekî din dikin, ew avabûna fikrê felsefeyî di Yûnanistanê kevnar de çi bû? Yanî ne mucîzeyeke Yûnanî bû, lê çend kesên din jî digot ku di wê wextê bi îngilîzî çend kes dibêjin Axial Age, ez nizanim bi kurdî çawa divê ez bibêjim, lê nêzîkê 500 berê Îsa di Yûnanistanê klasîk de, di Filistîn yan Îsraîlê klasîk de, di Çînê klasîk de û di Hîndistanê klasîk de ew avabûna fikrê felsefeyî de hebû, ji bo wî ew tê gotin ku ew Axis Age e. Lê ew teoriya Karl Jaspers e, ew jî ne teoriyeke felsefeyî ye, bi taybetî jî teoriyeke psîkolojîk e. Yanî ji gora wê teoriyên di wê salê de, di wê wextî de mirov yanî hişbûna mirovan tiştekî nû bû. Yanî nûbûna kognîtîf hebû. Remîneke nû heye berê Jaspers û kesên din gotin ku remîneke mîtolojîk hebû û paşê remîneke aqilmendî yanî remîneke rational, aqlî heye. Lê bi rastî ew tiştekî ecayîb e, yanî em dikarin bibêjin ku di wê wextê raperîneke fîkrî hebû, yanî mirov hemû wext wekî psîkolojîk wek hev bûne. Yanî burhan ji bo wê nûbûna psîkolojîk tune. Tiştekî din jî em dikarin bibêjin ku bi alîkariya teoriyên dîroka zanistê ku ew avabûna fikrê aqilmendî belkî ne tiştekî raperînî bû, bi alîkariya teoriyên Thomas Kuhn û Michel Foucault û din dizanin ku dîroka zanistê ne pêşkeftineke lînyar yan dewrûsel e, yanî di nav zanînê de ciyana raperîn yan bi îngilîzî scientific revolution yanî raperîna zanistî heye û gelek ku birê hatibû zanîn ew car din tê zanîn. Mesela. Di Mezopotamya klasîk de em îro dizanin ku li wir jî matematîk hebû lê bi awayeke ez nizanim çawa lê bi awayeke ew zanîna matematîk hatiye ji bîr kirin û belkî çêtir eger em bibêjin ku ew matematîka Mezopotamyê nehatiye bo Yûnanistanê klasîk. Yanî îro em dizanin ku mesela teorema Pîtagoras di Yûnanistanê de hatiye avakirin. Lê îro em dizanin ku di metînên Mezopotamî ev teorî û ev teorema Pîtagorasê li wir tê de jî heye. Yanî îro em çêtir dizanin kevneşopiya matematîk û kevneşopiya zanistiya Mezopotamya kevnar de çawa zanist li wir ava bûne. Baş e. Ji bo wî bi rastî berê divê em bipirsin felsefe çi ye? Yanî em bi mefhûmên felsefe û zanist û mîtolojî dikarin kisa bikin lê bi rastî divê em çêtir bizanin ev felsefeya Yûnanî tam çi ye. Yanî heta gelek wext mesela heta wextê Descartes û Kant tê gotin ku felsefe fikrekê aqilbendî ye û aqil yanî reason parçekê ruha mirovan e. Lê li wir îro em dizanin ku ew ruha mirovan belkî ne bi kurdî ez nizanim bibêjim bi îngilîzî em dibêjin substance yanî ew ne tiştek e ew ruh îro di felsefe de wekî prosesûya zimanî tê gotin tê dîtin. Yanî îro belkî em çê dikarin çêtir dikarin bibêjin ku felsefe analîzkirin û analîzkirina têgehan yanî analîzkirina mefhûman e û rexne jî ye û bi taybetî derbarê pirsên normatîf de dinivîse û ne wekî psîkolojîk tiştekî nivîsî ye yanî normatîf e norm û ne tenê sebeb tê de hene. Û îro teban felsefe ne wekî zanist e. Ferka felsefe û zanist belkî ev e ku zanîn yek tişt e û di felsefe de em dibêjin çima zanist zanist e yanî çima normên zanistî rast in yanî pirsyarên epîstemolojîk in yanî Zanist, zanîn çi ye û çawa em dikarin bibêjin ku yek fikreke, yek bawereke çawa rast e, çawa ne rast e û rastbûna fikrê ev çi ye? Û em dikarin bibînin ku tenê berê nêzîkî 200 sal ev ev ferka felsefe û zanist ava bûye. Yanî heta sala 1800 nêzîke de, yanî heta wextê Kant û Hegel de, ew fecudahiya di navbera felsefe û zanist hîç tune bû. Yanî felsefe wekî parçeke felsefeya tebeî hatiye dîtin, bi îngilîzî natural philosophy. Û teban di eynî wextê firke felsefe û olê gelekî mezin nebû. Îro em bawer dikin ku felsefe rexniya olê ye û felsefe bi xwe tiştekî ateîst e. Lê di wextê Pîtagoras de, di wextê Aflatûn de, di wextê Arîstotel de û heta wextê Spînoza û Kant jî felsefe ne tiştekî din ji dînî û olê hatiye dîtin. Yanî tenê di teoriyên Pîtagoras û Aflatûn de em dikarin bibînin ku ew ne ateîst in, lê ew rexneya mîtolojiya kevnar, mîtolojiya arkaîk dikin. Ew dibêjin ku mesela xwedaniyên olîmpî ne mirov û jinên exlakî ne. Yanî em dizanin ku mesela Zeus gelek tiştên xirab dike, em dizanin ku Hêra jî gelek tiştên ne baş dike. Yanî ew zîncî dikin, xeflet dikin, ew gelek mirov dikujin bê ak û bê rastbûne. Yanî ew ne modeleke exlakî ne. Û ji bo wî di Pîtagoras û Aflatûn de em dikarin ku model û fîkrekê din derbarê xwe de hene. Ji bo wî em dikarin bibêjin ku li nav felsefe û mîtolojî belkî ne ferkeke fîkrî heye lê ferkeke genre, ferkeke edebî jî ye. Yanî mîtolojî metînên çîrokbêjî ne û felsefe metînên argumanî, metînên rexneyî ne. Û ji bo wê em dikarin bibêjin ku felsefe û mîtolojî her du pratîkên zimanî ne lê pratîkên din in. Yek tiştekî din jî heye û ew ji bo me mezintir û muhîmtir e. Yanî di nav Yûnanistanê klasîk de em dikarin bibînin ku ferkekê li nav felsefe û hîkmet heye. Û hîkmet yanî bi kurdî em dikarin bibêjin rîspîtî. Hîkmet berê felsefe hebû. Mesela di Yûnanistanê de heft xefîk yan heft rîspî hebû bi îngilîzî seven sages mirov wekên Kanûndarê Solon, fîlozofê Thales û dîktatorê Pîtakos jî hebû. Û ew ne fîlozof bûn bi giştî, lê wan hikmeta wan jî tiştekî pratîk bû. Yanî Pîtakos mirovekî hakim bû ji ber ku wî gelek baş dikarîbû hikûmet bike. Yanî tîranos bû, yanî wekî kral, wekî melek bû, malik bû. Û Thales ne tenê fîlozofeke teorîk bû, zanîna wî jî tiştekî pratîk bû, wekî muhendis jî bû. Ji bo wî ez em dikarim bibêjim ku vê ev hevtxefîk bi gotinên peşiyan û bersîvk bûn û ne bi teoriyên û rexneyên teoriyên din jî kar kirine. Tiştekî din jî hebû mesela ew fîlozofên û ew xefîkên kevnar di wextê arkaîk de bi gotinên pêşiyan de bi nav û deng bûn. Mesela belkî Thales yan Solon digotiye gnotî seyaton yanî xwe zanibin yan bi Yûnanî de meden agan yanî tiştek ne zêde ye. Yanî ew ne felsefe ye, ew gotineke bi rîspîtî ye û wekî wiha wekî gotinek hatiye hînbûn. Yanî heta îro gelek kes di avabûna felsefeya Yûnanî bi nêrîneke psîkolojîk dîtiye, mirovên wekî Karl Jaspers û Henry Frankfurt, lê em dikarin bi nêrîneke sosyolojîk û bi nêrîneke dîroka zanistî jî binêrin û wiha em dikarin bibêjin ku arguman û rexneya felsefeyî pratîkên civakî yan pratîkên zimanî ne û ne karên ruheke wekî tiştek yanî Rûh û aqil û aqilmendî ne tişt in lê pratîk in. Bi wê nêrîneke em dikarin careke din bipirsin eger di nav Mezopotamya kevnar de kevneşopiyeke felsefeyî de jî hebû. Û îro wekî heftiye bê me jî gotiye, îro em baş dizanin ku Mezopotamya kevnar nizîkê 1000 sal berê Îsa dest pê kiriye û dor û şehristaniyekê kozmopolît bû ji ber ku ne tenê ji bo yek gelekê mesela gelê Sumerî yan gelê Akadî bû, gelek gelên din jî hebûn û gelek zimanên din ên gotarî jî hebûn lê du zimanên nivîsandî hebû û ew teban Sumerî û Akadî bûn. Û wekî hefteyê bê me jî gotiye bajar wekî Uruk û Babîlon û Larsa û Ur û Lagaş û Şurukpak filan. Li wir ew merkezên bajarî bûn, yanî aboriya bajarî hebû û li wir jî merkezên dînî jî hebûn û ji bo wî merkezên şeristenî bûne. Û teban kişfa nivîsandinê li wir jî ava bûye, ew nivîsandina cuneiform wekî ên bi îngilîzî dibêjin. Wekî me gotiye ew nivîsandina Mezopotamî ji destpêkirina yan ji nizîka destpêkirina nivîsandineke dûzmanî bû. Yanî gelek metînên Mezopotamî hem bi Sumerî û hem bi Akadî ne û ew jî çendek zehmet e lê karekê rojnamasê ne û ez wekî min gotiye ez spesiyalîst ne me. Yanî bi taybetî li wê wextê avabûna yan kişfa bajarên mezin hebû, bi taybetî di destpêkirina di Irakê Başûr, bajarên wekî Lagaş û Êrîdû û Ûrûk filan. Lê hêdî hêdî jî di Irakê Bakurê de bajarên wekî Nînivê bi taybetî û bajarekî wekî Aşûr. Wekî hûn jî dizanin Nînivêya kevnar ji nizîkê Mosul e. Û teban di aynê wext yanek hindik paşê jî di bajarên wekî Marî û Êbla di Sûriya îro de jî hebû û di Îranê îro şeristeniya Êlam jî hebû û teban di Anatoliyê de bi taybetî şeristeniya Hîtît hindik paşê jî ava bûye. Çima ew muhim e? Yanî divê civaka Mezopotamyê de em dikarin bibînin ku carê yekem ne tenê bajar ava bûne, li belkî jî ava bûna demokratiyên prîmîtîf heye. Û wekî wekî hûn jî belkî jî dizanin di çend teoriyên tên gotin, tê gotin ku mesela di Mezopotamya kevnşopiyeke azadî gelek zû dest pê kiriye û li wir ez biwerim ku min nivîsandiye na bibore ev mefhûma amargî tê de jî heye. Yanî amargî bi ez biwerim ku akadî ye lê eger ne rast be Michael tu karê bibêjî yan am akadî ye yan sumerî ye lê ew mefhûmeke azadî ye û îro di nav teoriyên anarşîst wekî di Murray Bookchin de û di teoriyên neoliberalên derbarê aborî ev azadiya siyasî yan aborî wekî tiştekî gelekî muhîm a Mezopotamî tê dîtin. Bi rastî ez nikarim pirsî bikim eger bajarên kevntirîn demokratiyên prîmîtîf bûn wekî Thorkild Jacobson gotiye yan carê yekem olîgarşî û padîşahiya sakral, padîşahiya olî ava bûye û heta îro ew rexne dom kiriye. Berê du sê sal kitêbeke nû bi Nivîskarekî gelek bi nav û deng James Scott ew dinivîse Against the Grain, A Deep History of the Earliest States. Yanî di gelek teoriyên hinek kevntir tê gotin ku mesela di di bajar û di dewletên prîmîtîf ên Mezopotamya de li wir aborî hêdî hêdî mezintir bûye û ji bo wî dewlemendî mezintir hebû û ji bo wî mirov baştir bûn di bajar ji ji civakekê gundî û aborî. Scott dinivîse ku belkî di bajarên kevntirîn jiyana piraniya mirovan ne baştir bûye lê bindestî mezintir bûye. Yanî heta îro ew pirsa demokratiya kevnar yan bindestiya kevnar ew pirsyarên vekirî ne û birsîvekê temamî nehatiye dan. Û belkî jî di eynî wext wekî ji Friedrich Engels Engels hêj hatiye gotin bi destpêkirina bajarê Mezopotamî destpêkirina padîşahiya. mirovan jî ava kiriye. Yanî destpêkirina malbatê klasîk û milkê taybet jî ava kiriye di nav Mezopotamyê de. Yanî alakatên jin û mêr û koleyî di Mezopotamya de jî ava bûne. Yanî ew tiştên gelekî balkêş in ji bo avabûna şaristanî û di eynî wext jî bo fîkrê felsefeyî, yanî parça fîkrê felsefeyî jî fîkrekê debare edalet e. Yanî eger yek mirov ne serbest e û miroveke din azad be, çima ew rast e, çima ew ne rast e? Yanî ew pirsyarên exlakî û siyasî ye derbarê azadî de. Bi rastî em dikarin bibêjin ku ew ne tenê pirsyarên siyasî ne, di eynî wext jî ew pirsyarên felsefeyî jî ne. Tamam, bingehê aboriya wekî hûn jî ji min çêtir dizanin, bi taybetî coter, cotyarî hebû û ew wekî hûn hebû jî dizanin bi avdanî yanî bi irrigation bû. Û hêdî hêdî di nav bajarên Mezopotamya Başûrê de hêdî hêdî tîcaret yanî aliş veriş û firotin û kirîn hêdî hêdî ji dest bikiriye. Lê ew aboriyekê pereyê nebû. Yanî di wê wextê bi giştî wekî tê gotin commodity money heye û bi kurdî belkî divê em bibêjin diravê kiravê û bi tirkî emtiya parası. Û ew hêj ne representative money bû, yanî nûnerê dirav yan temsîlî pere. Yanî îro representative money heye, yanî banknot filan, yanî ew simboleke perê ye, simboleke nirx e. Û ji bo wî em dikarin bibêjin ku ew nûnerê dirav e, lê di wê wextê ew pere bi rastî tune bû. Yanî pere hebû lê ew mesela metalên bi nirxê bûn. Yanî hêdî hêdî mefhûma nirxê hêdî hêdî ava bûye. Û li wir jî teorîkê nû ê antropolojîk heye wekî teoriya James Scott û ew miroveke ji bo we mirovê David Graeber. David Graeber jî gelek derbarê rojavayê de raperînî de nivîsandiye. Lê berê ez bawerim ku nêzîkê berê 20 sal wî kîtebekê derbarê teoriya antropolojîka nirxê nivîsandiye. Û ez bawerim ku ew pirtûk îro neyê firoştin lê hûn dikarin bê pere ew pirtûk di înternet de jê bibînin. Yanî ji bo me jî tiştekî gelekî balkêş e yanî nirx çi ye û bi taybetî nirxa aborî çi ye û bi giştî jî nirxa aborî ser bi xwe tiştekî tam aborî ye lê wekî ew di pirtûka xwe a derbarê hêdî hêdî bûye mefhûmekê aborî û di wextê kevnar de hêj bi alîkatên bi mefhûmên dînî yan olî jî hebûn. Yanî ew pirsyarên gelekî balkêş in lê ez ditirsim ku ez derbarê wan tiştan ne gelek tişt dizanim. Ji bo wî divê em çêtir binêrin rewşa şaristanî û rewşa zanistî di Mezopotamyê de çi bû. Wekî min gotiye ew çanda nivîskaran bû, yanî nivîskar bi îngilîzî scribe gelek bi nav û deng bûn û bi quwetê civakî jî bûn. Û bi rastî em dikarin bibêjin ku mirovên ku dikarî binivîse û bixwîne elîteke piçûk bûn, lê roşinbîra zanistî û roşinbîra medreseyî em dikarin bibêjin jî hebûn. Û bi Sumerî ew bi gotina Eduba tê gotin û Eduba wekî medresê ye. Yanî bi kurdî em dikarin bibêjin ku Eduba mala zanistî û mala hînbûnê bû. Û wekî me gotiye nivîsandina cuneiform hebû, yanî bi kurdî ez hêj nizanim çawa bibêjim, belkî Michael hêj jî kelemekê dizane, bi tirkî em bibêjin çîvî yazısı. Yanî ne alfabe ye û ne îdeografî ye, lê di eynî wext hinek wekî alfabe û hinek wekî îdeografî ye û bi syllable tê nivîsandin. Em jê re dibêjin nivîsa bizmarî, Mîxel. Bizmarî gelekî baş. Cara bê ez dikarim derbarê nivîsandina bizmar bizmarî de qise bikim. Tamam. Çima ew roşinbîra bizmarî ewqas girîng e? Wekî min gotiye Şehristaniyeke pir zimanî bû û ji bo wî nivîsandinên kevntirîn hêj derbarê ziman û derbarê rexneya û analîza zimên de gelek dinivîsin. Bi taybetî nivîsên kevntirîn bi giştî navnîş in wekî bi taybetî ferheng in. Yanî eger gelek kelemên Sumerî hebin û kesên ku Akadî yan zimanî Babîloniya kevnar bizanin, divê ew jî hînê Sumerî jî bikin û ji bo wî ew ferheng jî girîng in. Mesela de hûn jî dikarin bibînin ku wextên paşê mesela di wextê avabûna roşinbîra nivîsandinê Kurdî ferheng jê gelek girîng bû. Yanî nivîsandineke yekem a Kurdî ew Nûbihara Piçûkan e. Yanî ev ferhengeke erebî Kurdî ye. Yanî ferheng ji bo avabûna roşinbîr û şeristaniya nivîsandî gelek balkêş in. Û çima ferheng ewqas girîng in? Teban di bi taybetî ji bo pênase û ji bo kodkirina wateya girîng in. Û li wir parça yekem ji bo avabûna fikrê felsefeyî yanî fikrê analîtîk û fikrekê rexneyî pê re jî hebû. Pişerekê vekiriye û bi rastî ez nikarim pirsîv bikim, eger mefhûmeke wateya di vê nivîsandinê tê de jî hebû. Yanî wate mefhûmeke felsefeyî jî ye. Yanî bi erebî mana, bi îngilîzî meaning. Yanî eger lîstên û navnîşên wateyên gotinên Somerî hebin, belkî mefhûmeke giştî ya wateya tê de jî heye. Û tiştekî din jî heye, divê em bipirsin eger mefhûmeke wateya rast jî hebe, yanî wateyeke mefhûmeke normatîf tê de jî hebe. Û eger hebe, belkî em dikarin bibêjin ku mefhûmeke Felsefeyî a jê fehmî yanî mefhûmeke epîstemolojîk û semantîk tê de jî heye. Û ew jî hatiye gotin ji rojhilatnasekê bi navê Mark van der Mierop. Ew pirtûk li vir heye, biborin. Bi kitêbekê gelekî xweş Philosophy Before the Greeks yanî felsefeya felsefeya berê Yunanan. Û ew wî gelek lêkolînên derbarê roşinbîra Akadî kirine. Ew dinivîse ku bi rastî di nav vê navnîşên Mezopotamî de em dikarin felsefeya Babîloniya hermenotîk yanî felsefeya semantîk jî bibînin. Ji ber ku analîz û rexneya wateya tê de jî heye. Û ew teorîkî gelekî girîng e, wek min gotiye kitêbekî gelekî xweş e û ez hevîdar im ku yan bi tirkî yan bi kurdî yan bi erebî jî bê wergerandin. Lê bi rastî Van der Mierop jî ne bersîv dike eger bi rastî mefhûmeke rastbûnê tê de jî heye. Pirtûka wî bi îngilîzî dibîne The Pursuit of Truth in Ancient Babylon yanî lêgirina rastbûnê di Mezopotamya kevnar de. Lê ew gelek kêm derbarê wê mefhûma rastbûnê dinivîse. Ew dibêje ku hebe û bi akadî bi gotinekê. Kitî tê nivîsandin. Û ew gotina Kitî ji gora Van de Mierop rastiya gotin û kirinê jî ye, yanî di eynî wext tiştekê mantikî yan semantîk e û tiştekê exlakî û pratîk jî ye. Bi rastî ez nikarim çêtir bibêjim lê min dixwest gelekî bêtir di derûbara wê rastiya gotin û kirinê jî bizanim. Û heta îro min nedîtiye eger kesên din jî bêtir têriya hermenotîk yan semantîk nivîsandine lê ji gora min têwirkê gelekî bakêş e. Yanî em dikarin bibêjin ku di nav Mezopotamya kevnar de ev hişbûna wateya de hebû û fikrekê analîtîk û fikrekê rexneyî derbarê dûzmandî de jî hebû. Û gava û çawa ew mefhûmekê felsefeya zimên bû, bi rastî divê em çêtir lêkolîn bikin. Tê wek min gotiye ew teoriya nû ye, nû ye û ji ber min gelekî bakêş û xweş e. Li wir pirsek heye. Kalîografî, kelemekê din ji bo bizmarî ez bawer im. Tamam. Di aynı wext ramaneke siyasî di Mezopotamya kevnar jî hebû û li wir bi rastî jî gelek bakêşî ye. Yanî gelek derbara hikûmet tê nivîsandin. Wekî hûn jî li wir jî bibînin di destê rast de kanûnên Hammurabî hebûn. Û ne tenê kanûn hatibûn nivîsandin, lê hindik fikrê derbarê hikûmeta adil, hikûmetekê fazil û hikûmeta rast û bi rastî ev çi ye li wir jî tê nivîsandin û fikirin. Yanî mefhûmeke hikûmet tê de jî heye û di eynî wext mefhûmeke siyasî a azadî tê de jî em dikarin bibînin. Yanî ne tenê bindestî û padişahî hebû lê bi taybetî di bajarên hinek bêtir wekî komar yanî Republican cities ne tenê yek malik hebû ne tenê yek padişahek hebû lê elîteke rîspiyan em dikarin bibêjin. Û bi taybetî di wê bajarên komarî em dikarin bibînin ku mefhûmeke siyasî ya azadî û wek min gotiye ev mefhûma amargî jî ava bûye. Yanî ne tenê mefhûmeke analîtîk e, îdealeke normatîf, îdealeke xwestekî jî ye. Û bi taybetî em dikarin di metînên derbara reformên Urukagîna ji sedsala 24an de jî bibînin ku ew mefhûma azadî tê re jî heye û ew ji rojhilatnasê bi navê Semyon Noah Kramer jî hatiye nivîsandin. Yekem tê zanîn têgîna azadî ye. Yanî carê yekem mirov bawer kirin û fikir kirine Azadî çi ye? Wekî mefhûm û wekî îdeal. Û ne tenê wekî cihana tê gotin ne tenê tiştekî aborî ye lê tiştekî siyasî jî ye. Yanî çend rexne dibêjin ku aha bi rastî di nav Mezopotamya kevnar de ev mefhûma felsefe ya siyasî tê de jî tune ji ber ku ew azadiya Mezopotamî yanî ew amargî tenê tiştekê ji di derbarê berdana ji koliya deyn e. Yanî di wê wextê teban kolî hebû û koliya deyn bi taybetî jî hebû yanî eger tu mirovkê feqîr bibî divê te wekî kol çend sal kar bikî û ew kolî dikare xilas bike ew dikare temam bike gava tu çend sal filan kar kiriye. Yani bi Tirkî borç kolelî kölelî. Yani cana tê gotin ku ew amargî tenê ew azad kirina kolên dêne lê îro em dizanin ku bi rastî fikrekê siyasî tê re jî heye. Yani ne tenê derbarê kolî ye tê gotin lê derbarê azadiya siyasî, azadiya di nav bajarên Mezopotamiyê de tê nivîsandin. Bi rastî lêkolînvanekê bi navê Eva von Dassow wiha nivîsandiye, Bi rastî em dikarin di nav. Metînê Mezopotamya kevnar de bibînin ku îdeal û rastiya azadiya siyasî tê de jî heye. Û ji bo wî em dikarin cardin vê metînên Mezopotamî bixwînin û bipirsin eger maf û pêwîstên siyasî tê de jî hebûn û li wir jî tiştekî balkêş heye, eger ew mefhûma azadiya siyasî tê de li wir jî heye, belkî em jî dikarin rexneya teoriya gelekî bi nav û deng bikin, yanî ew teoriya bi nav û deng a despotîzma rojhilatî, yanî bi îngilîzî Oriental Despotism bikin. Heta îro gelek civaknas û gelek fîlozofên Ewropî bawer dikin ku di nav Mezopotamya kevnar de, di nav Asya Rojhilatê, misla di nav şaristaniyên wekî Çîn û Hîndistanê de tenê despotîzmek hebû. Lê îro em çêtin dizanin ku di Mezopotamya de, di Hîndistanê kevnar de û di Çînê kevnar de tiştên wekî komar jî hebûn. Û ne tenê padişahî û despotîzm jî hebû. Yanî li her sê şaristaniyên de belkî em dikarin bêtir derbarê mefhûm û îdealên azadî wekî amargî jî binêrin. Yanî wekî min gotiye ew karê îro ye, ji bo wî ez nikarim teorîke tam serbixwe bidim, ez tenê dikarim pirşa pirs bikim û em Divê em gelek çêtir lêkolîn bikin rewşa fikrî, rewşa siyasî di wê wextê de çawa bû. Û bi rastî ji bo min îro eger ez careke din têm bo zanistê oryantalîst bo derbarê Mezopotamya kevna de gelek pirsên nû tên bipirsin tên pirsin derbarê bi taybetî wê tiştên dîroka şaristanî û dîroka dîroka siyasî û dîroka felsefî jî. Û ew tenê ne tenê ji bo xwe tiştekî balkêş e, îro jî em çêtir ji berê dizanin ku bandora vê şaristaniya Mezopotamya bo bi taybetî şaristaniya Yûnaniyê klasîk gelekî mezin bû. Wekî min gotiye di sedsala nozdehan û bîstan de geleke kes bawer kir ku şaristaniya Yûnanî bibore Yûnaniya klasîk tiştekî serbixwe bû. Lê îro em gelek çêtir dizanin ku ew şaristaniya Yûnanî parçeke rojhilata nizîka kevnar de bû. Yanî alakatê Yûnanî bi nav Hîtît û alakatê Yûnanî û Misirî jî hebûn, taban alakatên Yûnaniyên kevnar û Fenîkya yan Kartago û Ugarît jî hebûn û belkî jî alakatên bi rewşenbîr û û kevneşopiyên Mezopotamî jî hebûn. Ew hinek dûrtir in lê em dizanin ku li wir jî elekat mumkîn bûn. Bi taybetî miroveke bi navê Martin West hêj berê 40-50 sal kitêbekê gelekî xweş nivîsandiye. Gelek kitêbekê zanist e lê ji fîlozofên Ewropî ne gelek hatiye xwendin ji ber ku rexneya Ew hişbûna felsefeya rojavayî dike, ji ber ku ew dibêje ku avabûna felsefeya Yûnanî ya klasîk ji bandora Mezopotamî û bandora Îranî jî ava bûye. Yanî Martin West bi rastî fîlologekî gelekî baş bû, yanî analîzên wî gelekî balkêş in û ew bi rastî zane çi ew dibêje. Mesela ew dibêje ku di dema oryantalîzekirinê yanî di sedsalan sedsalên hestan û heftan berê îse de şaristaniya Yûnanî gelek tişt ji rojhilata nizîk girtiye. Bi taybetî teban alfabeya Yûnanî wekî em dizanin ji alfabeya Fenîkî hatiye girtin. Û alekat û belkî bandorên girîng jî hene li nav kanûnên Hamûrabî, ew ji sedsala ez bawerim şêzdehan yan hevdehan berê Îsa, yanî gelek gelekî kevn in û 1000 sal paşê kanûnên Gurtîn, yanî kanûnên kevntirînên Yûnanî gelek wekî kanûnên Hamûrabî ne. Û tiştekî din jî heye ku Teogoniya Heziodos û kitabekî Erga Kay Hemera, Hemera Kay Erga, Roj û Kar, ew helbesta Heziodos gelek wekî çend eposên Hîtît û Mezopotamî ne. Yanî Teogonî wekî eposeke Hîtîta Kûnmar bûye, yanî hinek wekî Enûma Elîş a Mezopotamiyê ye, lê bi rastî alakar di nav ev eposa Yûnanî û ev eposa Hîtît jî hene. Û ew kitêba din a Heziodos, Roj û Kar, wekî edebiyateke rîspîtî ye. Yanî bi giştî tê nivîsandin ku ew wisdom literature e û li wir jî tiştekî balkêş e ku ew edebiyata rîspîtî ne tiştekî tenê Yûnanî ye, di Mezopotamya kevnar de û di Filistîna kevnar de ev kevneşopiye de jî heye. Yanî yek parça Încîl, ez nizanim bi Kurdî çawa bibêjim. Michael alîkariya min bike. Ecclesiastes bi Kurdî çi ye? Ew ji xwe peyvek Kurdî ye, dibêjin eklezyastîk. Belê, eklezyek yanî yek parçeke Încîle ye. Ew Încîle bi Kurdî ye? Gelekî xweş e. Gelek spas bo alîkariya we. Yanî em dizanin ku Încîla yanî Old Testament gelek derbarê dîroka Yehûdan dinivîse, lê yek pirtûk li wir yanî pirtûka eklezyastîk ne pirtûkeke naratîf e, ne pirtûkeke wekî çîrok e. Û ew pirtûkeke rîspîtî ye, yanî em dikarin bibêjin ku ew edebiyata rîspîtî ye. Te dît yeke Michael yan li wir tê de jî tune? Ne ew ka Michael dikarî Michael dikarek mîkrofona xwe veke ha. Belê? Ji kerema xwe bîra min bîne bi ibrî çi dibêjinê? Bi ibrey ez nizanim bi pore. Tenê bi îngilîzî Ecclesiastes û bi Hollandî Prediker. Waiz. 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 Tamam. Tamam. Lê belê. Yani wek min gotiye di nav Încîla kevn de li wir jî yek pirçekê ew edebiyata rîspîtî heye û di nav Mezopotamya ev heye, di nav Misir de heye û di nav Yunanistanê de jî heye. Yani li wir em dikarin bi rastî bibêjin ku kevneşopiya pir zimaniya edebiyata rîspîtî yanî kevneşopiya wisdom literature heye. Lê teban hûn bêjin ku ma ew ne felsefe ye, ew hikmet e, yanî ew rîspîtî ye. Bi felsefe çawa ava bûye? Û li wir jî Martin West bersiveke gelekî girîng daye. Ew dinivîse ku bi taybetî di nizîkê sala 500 berê Îsa, Yûnanistana Rojhilatî yanî Yonya îro di Tirkiya Rojavayê de ye, bajar wekî Efesos û Mîlet û cî wekî Samos li wir mesela Pîtagoras hatiye dinê, ew gelek nizîk ji împeratoriya Farsî û Îranî bûn û di wê wextê ne tenê alakatên siyasî bûn, alakatên aborî jî hebûn û ji gora Martin West alakatên roşenbîrî û fîkrî jî hebûn. Û ji bo wî ew dibêje ku di sedsala şeşan de berê Îsa û pencan berê Îsa ew felsefeyê Yûnanî ava bûye, di eynî wext alakatên li nav fikrên Yûnanî û Rojhilata Kevnar hebûn. Û ez nikarim gelek. Bêtir derbarê wê tişt de bikim. Lê bi taybetî ew dinivîs ku fîlozofê bi navê Heraklîtos gelek derbarê agir dinivîse û ew mefhûma agir ji gora Martin West mefhûmeke zerdeştî ye. Û gava ku min ew xwendiye ez gelekî şaş mam. Yanî tiştek gelekî vekêş. Yanî ew bi rastî baş dizane çi ew dinivîse. Wî gelek metînên Yûnanî û Farsî û Avestîk xwendine û metînên Sanskrît mesela filan û gelek baş dizane kîjan alekat, kîjan bandor hebûn ya na. Û ji bo wî em dikarin îro jî bibêjin ku Mezopotamya beşekê girîng a dîroka roşinberî û zanistî û felsefî jî bû. Û ji bo wî ez hêvîdar im ku em gelek bêtir lêkolîn bikin derbarê wê tiştên ji ber ku dîtina me derbarê dîroka felsefe wiha dikare tiştekî nû bike. Gelek spas. Gelek spas Mîxel dîsa weke her car bi baldarî bi rastî me guhdarî kir. Carna tu hin peyveyên têgehên felsefî bi kar tînî em kurdiya wê nizanin dibêjin bi kurdî ye. Yûnanî yan ji kurda dizî ye. Em bi vî awayî xwe jê xelas dikin lê mixabin çara me tune ye ji ber ku bi kurdî felsefe dîroka felsefekirina bi zimanê kurdî ne ewqasî dûr e ku mirov bibêje hemû peyv cem me hene ji ber wê em ji xwe re bi nîv îroniyek em dibêjin ew peyv ê me ne xelkê ji me biriye ma em bi kurdî bêjin eklezyast ma wê çi xerabî tê de hebe ji ber wê yanî têgeh û bikarayîna wan ya kurdî ji bo me ne pirsgirêk e ji ber ku kesên ku bi zimanê din jî felsefeyê dixwînin bivê nevê kêm zêde hayê wan ji van peyvan heye û bi van peyvan re aşîna ne yan ne ewqasî biyaniyê xerîbê van peyvan e. Spas û dest xweş mala te ava. Ya herî balkêş li gorî min ku te bal kişand ser hem qutbûyîna ji aliyê pêşketina zanînê ve qutbûyînek heye. Ji ber ku em dizanin te bi xwe bal kişand ser ku li Mezopotamyaya kevnar jî û li Yunanistanê jî yani Yunana kevnar jî têgeheke azadiyê bi pêş dikeve, derçûyîna ji kolebûnê ya jî azadbûyîna ji kolebûnê derdikeve, ev jî mirov dikare wê weke bingehê lîberalîzasyona takekesan bihesibîne. Lê qutbûyîneke zanînê çêbûye, paşê ji nû ve qral û hukimdarên cuda hatine. Ev têbîniya yekem e ku mirov karî bibêje, lê têbîniya duyem jî tiştekî din e. Te bi xwe bal kişand ser, Zanîn li gelek deveran bi awayekî paralel û bi hev re çêbûye. Weke tu dizanî heta demeke nêzîk jî ji bo Neerdantalan yanî mirovên pêşîn tim adresên cuda cuda dihatin dayîn lê herî dawîn hin lêkolînên antropolojîk derketin holê ku gotin na yanî dibe ku koka ê pêşîn li Afrîkayê be. Lê tedî kesê ku serê xwe van mijaran re diêşînin tim barê dikişînin ser dibêjin Û te jî te got, te got ne pêşketineke lîneer e, yanî mirov nikare têkiliya vî alî û wî alî rast rast bi hevdu re deyne. Hingê mirov dikare bikêje wê baweriyê yan dê ne xelet be ku mirov bibêje ku zanîn li gelek deveran bi awayekî paralel bi pêş ketiye û dibe ku bi di qadeke elîtîst û ya sînorkirî de be jî bandor li hevdu kiribin, ji xwe bi wateya agir û ya jî bingehê qanûnên Hamûrabî û bandora wan ya çûyîna hatina navbêra zanînên rojhilatî û rojavayî de te bal kişand ser. Gelek spas mala te ava. Pirsek ku tê bîra mirov ew e gelo ji bo çi Yanî tevî berî wê ez nava parantezekê dibêjim, zanîn bingehê wê berî her tiştî nivîs e. Lê nivîs ji ber ku wê dewrê tune bû em tim balê dikişîn ser. Mixabin îroj yani ne ku tune bû. Nivîsê bi zimanî hebûn, tablet hebûn. Ne wek îro bû derfetên ku mirov bikare zanînê bigihîne nifşên pêşîn, nifşên din, nifşên pê xwe re. Ji ber wê kêm zanîn destê mirov de hene. Heger mirov wiha bifikire û mirov bizane ku dîroka felsefeyê bêtir li Ewropayê hatiye kirin, ez ê balê bikişînim ser wê peyva te ku bi Habernas ve te bal kişandibû ser di derseke xwe ya berê de, te gotibû Eurocentric e. Yanî zanîn di qada Ewropayê de hatibû sînorkirin. Ji ber wê ye ku heta berî nuha bi 40-50 salan ve jî Budîzm û Konfuçyîzm zêde nedihatin zanîn. Yanî ev tiştên nû ne ku bi oryantalîzma nû ve êdî bal kişandin ser ku belkî tiştine din jî hebe, belkî zanîneke din jî hebe. Gelo mirov dikare bibêje ku ne tenê di felsefeyê de, di hemû warê zanînê de. Çi civaknasî be, çi antropolojî be û çi her wiha siyaset be xwe jî be. Yanî di science polîtîkê de jî be, mirov hê jî dikare gelo behsa Eurocentrîzmê bike. Belê te te gelek rast bibêjî yanî gava ku ez di Amsterdamê jî ders didim yanî xwendekarên felsefî tenê fîlozofên Ewropî dixwînin û gelek hevalên min ên felsefeyî heta îro bawer dikin ku felsefeya rast tenê di Ewropa û di Amerîka de hebû û teban fîkrê Çînî û fîkrê Hîndistanî jî heye lê ew ne felsefe ye lê belkî mîtolojî ye yan dîn e yan exlaq e lê felsefeya rexneyî û felsefeya aqilmendî naye. Û ez her wext dibêjim ku ew fikrekê tam eurosentrîk e. Lê îro bi alîkariya karên wekî Mark van Mierop û kesên din jî dikarim bibêjim ku di nav Mezopotamya de jî kevneşopiya zanistî jî ava bûye û ew bandora bo avabûna felsefeyê Yûnanî belkî jî hebû. Li wir ji gora min teoriyên Martin West gelekî balkêş in. Yanî tenê yek pirtûk e û ez bawer im ku gelek bêtir lêkolîn lazim e lê îmkanekî gelekî balkêş e û ew bi rastî baş dizane yanî konteksta dîrokî ji bo vê alekat û ji bo vê bandorê jî hebû bi taybetî bi şerên Yûnanî Farsî û teban ji bo Eger em derbarê rewşenbîra Mezopotamî de binivîsin, em ne tenê derbarê Sumerî û Akadî û ne tenê derbarê Babîl filan qise dikin, lê derbarê şaristaniya Farsî ya kevnar jî qise bikin. Û ji bo me jî bi taybetî jî balkêş e û teban ola Zerdeştî ji bo dîroka zanistî û dîroka rewşenbîrî ya wextê kevnar jî gelekî balkêş bû. Gelek spas Mîxel. Hevalên din yê ku dixwazin pirsa bikin hene gelo tenê ez dîsa lêborînê dixwazim ji ber ku ez ji telefonê îro ji mecbûrî tevlê dimê hakimiyeta min ew qasî li ser bikaranîna zoomê ya telefonê çênebûye ji ber ku cara yekem ez telefonê dikevimê. Hevalên din yê ku dixwazin pirsa bikin dikarin vaye mamoste Tengezar tu dikarî mikrofona xwe vekî fermo mamoste. Piştî wê bawer heye. Dem baş careke dî mişey. Bi rastî babeteke pir balkêş e jî gelekî ku ez bikevime derê ez dizanim tiştê ku ez dizanim dema ku hişmendî derketiye mitolojiye derketiye hişmendî pê re derketiye û wê hişmendiyê hiş yanî weke bê kar kiriye ku pirsa ji xwe re peyde bike. Destpêka avakirina pirsa destpêka peydabûna felsefê ye yanî. Dema ku tu pirsekê ava dikî, tu dest pê dikî ku tê felsefekirina jiyanê bikî. Ji ber wê yekê ez bawer dikim wê tiştekî gelekî normal bê ku felsefe di Mezopotamya de hebe. Ji ber Mezopotamya ez nizanim çi lêkolîn hene lê lêkolînê arkeolojî niha behsa Göbekli Tepe dikin ya herî kevna ku 12,000 sal e û li wê dê jî belkî pêlên penaberiyê ji wê dê derketina wekû ku Profesor Fischer ez behwer dikim bê Klaus Fischer dibêje ku yê ku ew ji ber wê ez dibêjim wexta ku felsefa Mezopotamya wekû vê û em ji bîr nekin jî wê tesîra çûna Skenderê Makedonî, Skenderê mezin ku li Rojhilata Navîn û Naverast û heta bi Çînê jî gihabê wê hinek kartêkirina wê nebê wexta ku vegerabê êdî felsefa Yûnanê wa bi hêz kiribê yanî wê bêgoman hinek bi xwe re vegerandibin yanî wekû tiştekî hipotezeke yanî ew kartêkirina hebûna Yûnana li wê dê û vegerawa wê bêguman rewşenbîriyek yan jî Ji xwe behsa helenîzm ji xwe dibêjin helenîzm jê re dibêjin helenîzm. Baş. Ez bê Skenderê mezin Skenderê Zilqarneyn. Berhal yanî ji ber wê yekê ez bêjim madem ku hişê mitolojîk derketiye destpêka hişê mitolojiya derketiye destpêka hişe destpêka hiş destpêka avabûna pirsa ye destpêka avabûna pirsa. Destpêyeke felsefî ye. Ji ber wê yekê tu çi dibêjî vê? Spas. Gelek spas kak Tengezar. Cerdin şerê wê gelekî balkêş in. Belê yanî ez ciyana derbarê wekî fîlozof vê pirsyarên binêrim û weke min gotî yanî di felsefeya modern de, felsefeya îro de bi giştî fikrên ne derbarê hişmendî ye lê derbarê pratîkên zimanî yanî pratîkên civakî bi îngilîzî social practices yan linguistic practices yanî felsefeya Wittgenstein û Richard Rorty û fîlozofên Anglîzî û Almanî jî wiha ne. Û eger hûn bixwazin felsefeya Michel Foucault jî wiha ye yanî berê ew rexneya felsefeya hişmendî dike û paşê felsefeya zimên ava dike ava dike. Yanî bi giştî di felsefeya modern ev heye ew fikrê derbarê hişmendî nemaye û fikre felsefeyî bi taybetî derbarê pratîkên zimanî û pratîkên civakî de tê nivîsandin û bi vê nêrînê em dikarin cerdin dîroka felsefeyî de binêrin. Û ji bo wî min pirs kiriye yanî ji bo felsefe çi lazim e? Felsefe ne tenê rîspîtî, ne tenê hikmet e lê pratîkeke din. Pratîkeke analîtîk, pratîkeke rexneyî û çawa û kengî ew mumkîn dibe. Û belkî yek tişt ji bo wê lazim e û ew nivîsandin e. Ez nabêjim ku tam lazim e ji ber ku mesela di Hîndistanê de Hîndistanê kevnar de ev kevnişop bibore. Di Hîndistanê de ev kevnişopiya Sanskrit gelek sedsal bê nivîsandina dom kiriye û bi rastî felsefeyî jî bû. Lê bi giştî felsefe bi alîkariya nivîsandinê gelek asantir dibe. Û tiştekî din belkî jî lazim e ku enstîtuyên zanistî jî lazim in. Tiştên wekî mekteb ya medrese, tiştên wekî zanîngehê yanî ew ne di hemû şaristanî hebûn. Û em dikarin bibêjin ku li wir kevneşopiya hînbûna, kevneşopiya nivîsandin û xwendinê û kevneşopiyên rexneyî tê de jî ava dibe. Yanî di mesela di Êdûba yanî bi erebî em dikarin bibêje Bayt al Hikma bi kurdî belkî mekteb ya medrese yanî mektebên Sumerî ya klasîk li wir jî roşinbîrekê argumenê heye yanî guftugo derbarê kîjan çêtir e zivistan yan bihar û ew wekî leystik e lê li wir jî argumen hêdî hêdî ava dibe û belkî jî lê bi rastî em ez îro nikarim baş bibêjim belkî tê re jî mefhûmeke rastbûna û rastgirtina di nav argumanê tê de jî heye. Yanî ji bo wî ew pratîkên mektebî jî lazim in. Yanî wekî min gotiye kîjan îmkanên bo avabûna felsefeyê heye ne tenê pirsyareke hişmendî ye lê pirsyareke zimanî û nivîsandî jî ye û pirsyareke civaknasî bi taybetî derbarê enstîtuyên zanistî tê de jî heye. Û ji bo wî belkî em dikarin bi nêrîneke din derbarê ne tenê bo kevneşopiyê Yûnanî binêrin lê bo kevneşopiyên Hîndistanî û Çînî jî. Lê mixabin îro ji bo wê wextê me jî tune û hêj derba rewşa Yûnanistanê û Rojhilata Nizîka kevnar gelekî kompleks e û gelekî balkêşî ye. Gelek spas. Gelek spas Mixel, gelek spas mamoste Tengezar. Bawer kerem kekeko. Mamoste var baş dengê min tê? Belê dengê te tê, kerem bike. Mamoste so silav dikim baş inşallah tevde. Ser çava fermo. Mamoste ez niha li welêtim Cizra Botan rastî ji gelekî germ e. Mamoste weke pirsek kitabek ya Samuel na mamoste jî basê kir ya Samuel herhalde kwa Kramer bû bijê mitolojiya Mesopotamya ew tablet yê ku yê ku analîz kirine mamoste. Rastî tiştê gelekî balkêş min par xwend mamoste tiştê gelekî balkêş tê de hene. Û ya dijî mamoste ez wek weke pirskî ez dixwazim mamoste pirs bikim. Yanî desthilatdarî yanî avabûna dewleta ya da avabûna dîn. Ten dewlet dîn têxine bin tesîra xwe de mamoste ji ber dîn jî pêşiya felsefê digirê yanî bi rastî jî yani weke dibêje dînê siyasî li wê derê piçkî felsefe pirs nayê qedexekirin tê bindest bindest dibe mamoste. Gelo yanî derê weke Yunanistan dewlet nînin mamoste doxte ku felsefe pêş dikeve dewletê bajarîn hene yanî sîte dewletî piştî ku İskender ev jî weke angaştekê dema ku dewre Helenistik de tê rojhilata navîn mamoste dewletê dibînî desthilatdariyê dibînî yanî mîrektî û qiraltiyê wê nadibînî wê natênî Yunanistanê zaten. Wek pirsekê mamoste pirsa pêşî gelo dewlet yanî desthilatdarî ya de dîn mamoste yanî dîn zaten wê hişmendî wê felsefê çawa çi kategorîze dike mamoste. Ev ne felsefê paş de dibê gelo ez weke pirsa pêşî û mamoste tiştekê dî jî rastî jî li Mezopotamya de ez bêjim Anatolya yani niha jî bin destê wek ez bêjim Tirkî nahêle ku xebatê arkeolojîk werne kirin. A bi giştî ez bêjim Kurdistana Bakur mamoste. Yani gelek tiştê balkêşî hene weke bend têne avakirin tiştê demê parta dê kevin de. Ev ne tev bin av bin mamoste gelek der hene bi rastî ti xebat ser wan nehatine kirin. Ya tablet xwe mamoste min bêhtir zanin. Tablet ji xwe liyê ne. Dema ku avê dibînin mamoste ew na pûş dibin diçin. Yani ew xebatê ku tên kirin giştî jî dibin gihava de ev jî heye mamoste. Yani tu bi xwe jî zanî mamoste beriya beriya Mêrdînê bi sedan heta tê Cizîrê ew der cihê Asûriya yani dema got çûne şer tablet derdiketin tişt derketin. Zaten ew Portugalya mamoste ya Nînova kalıntıları dibêjin Tirkî xwendin mamoste. Wê de gelek tiştê balkêş hene bahsa Hezex, Cizîr, vana tevdikî. Mixab mamoste ti xebat nayêne kirin yani aliyê arkeolojîk ve. Belkî gelek tiştê balkêş jî derkevin. Ji ber weke qutbûnek çêbe mamoste yani navbera me û Yunanistan de. Ev jî wek fikir mamoste ez welê difikirim. Ama pirsa min e pêşî mamoste weke min gotî gelo desthilatdarî dewlet ya de dîn pirs yani felsefê paş de biriye gelo Mezopotamya. Gelek spas mamoste êvar baş. Spas keko kerem ke bixer. Gelek spas kak Bawer û Bawer bike min kiriye Cezîra Botan gelek kiriye yanî gelek sal ez neçûm. Mamoste kerem ke bi. Eger mumkin be ez ê zû bêm. Gelek spas. Mamoste kerem ke were be mêvanê me zê te gerênim mamoste. Ez ê vîdarim yanî bi dilxweşî cewaz bikarim yanî belkî îsal ne mumkin e lê gava ke ez bikarim ez ê zû bêm. Ez bi Mêrdînê jî gelek biriya Mêrdînê kiriye yanî li wir cana ez di zanînge yan di merkezên roşinbîrî bûm û me gelek guftugo kiriye û hemû wext gelek dilxweş mam. Pirsyara wê gelekî balkêş e û bi rastî divê ez bibêjim ez ne spesyalîst im, ez ne rojhilat nasê Mezopotamya kevnar im. Ez tenê fîlozofekê feqîr im û dixwazim bêtir li we tişt wê tişt bizanim. Wek min gotiye bi rastî ew hişyarê nû ye ji ber ku kevn şopiya felsefeya akademîk bi rastî heta îro kevn şopiyeke gelekî etnosentrîk e. Belkî di nav zanîngehên di Tirkiye û di Sûriye û Iraq de filan bi giştî felsefe û mefhûma felsefe em kevneşopiya Yunanî û Almanî, Fransî filan dixwînin lê zor kêm derbarê felsefeya Budîst, felsefeya Çînî û felsefeya Mezopotamî de. Yanî ji bo wî îro Pirsyarên nû hene û em dikarin bi alîkariya lêkolînên nû car din bipirsin eger ew kevnjopiya felsefeyê de hebû û teba ne tenê pirsyarekê teorîk e. Ji ber ku yanî heta îro yanî pirsyarên derbarê azadî û desthilatdar desthilatdan û bindestî îro di dinyayê siyasî de jî mane. Ji bo wî bakêş e, pirsyareke bakêş e yanî Mezopotamya di Mezopotamya de belkî azadî ava bûye wekî mefhûm, wekî rastbûn û wekî îdeal û belkî di eynî wext de ji gora tu nivîskarên wekî James Scott di eynî wext bi avabûna bajarên Mezopotamî hêdî hêdî bindestiya aboriye jî ava bûye û dest pê kiriye. Û ji bo wî pirsyarên we gelekî bakêş in lê mixabin ez nikarim gelek bersîv bikim. Ji ber ku dîrok dîrokvanên felsefeyî dinivîsin ku felsefe di Yûnanistanê de ava bûye ji ber ku tenê di Yûnanistanê kevnar de ev polîs hebûn yanî ew bajarên serbixwe bûn. Wekî bi taybetî Atîna, wekî bajarên wekî Mîlet û Efes fîlan. Lê îro em dizanin û wekî we jî gotiye Samuel Kramer jî wiha nivîsandiye, di bajarên Mezopotamî de li wir jî kevnşopiyekê komarî hebû, yanî bi îngilîzî a republican tradition. Yanî kevnşopiyekê azadiya siyasî tê de jî hebû. Û ne tenê padişahî, ne tenê împeratorî lê li wir jî mefhûmê mefhûmên sivîl yanî mefhûmên siyasî û mefhûmên azadî tê re jî hebûn. Û bi rastî hêdî hêdî em bêtir li bar wê tiştên dizanin û niha jî min kîtebekê di barê dîroka Hîndistanê kevnar de xwendiye û li wir jî tê xwend lê tê tê nivîsandin ku Hîndistanê kevnar ne tenê ew despotîzmê oryantal tê re jî hebû, lê li wir jî bajarên serbixwe hebûn û li wir jî kevneşopiyekê komarî yanî kevneşopiyekê repûblîkan tê re jî heye. Yanî bi rastî divê em dîroka fikrê siyasî car din bikin bi vê zanînê ku li wir jî destpêkirina azadiyê hebû, destpêkirina bindestî jî hebû û prosesoyên aborî wekî ziya wekî çawa bêjim zîraat û tîcaret hêdî hêdî li wir dest pê kirine û hêdî hêdî pere dest pê kiriye. Lê pere ne tenê tiştekî sembolîk bû, di eynî wext tiştekî tiştekî reel bû. Yanî ji bo mefhûmê nirxê çi ye? Bi rastî pirsyarên mezin in û ez bi rastî nikarim bersîv bikim. Wekî fîlozof ez tenê ez dikarim bipirsim. Bi bo re eger ne bersîveke gelekî baş bû bi rastî ez hêvîdar im ku em pêv de dikarim bêtir lêkolîn bikin da ku em çêtir bizanin rewşa û avabûna fikir û roşinbîra Zanistî di Mezopotamya kevnar de çawa ava bû û kîjan bandorên bo Yûnanistanê klasîk û kevneşopiya felsefê ya Yûnanî jî hene? Gelek spas. Gelek spas Mîxel, dest xweş. Erê rast e, yan têkiliya wan pir zêde nehatiye danîn lê ser felsefeya kevn ya Mezopotamya û têkiliya wê ya bi rojhilatê ve xwendinên xwendineke gelekî balkêş heye di nava Kurdan de xwendina Öcalan. Ew di rêzepirtûkên wî yê pênc cildî de di du cildên pêşîn de gelekî bi zelalî xwendineke cuda dike li ser van babetan. Ew jî ji bo pirsa bawer dadigere ser bersiva desthilatdariyê û bi awayê takekesbûnê ve jî dinirxîne. Ez dibêjim Tamam, yani ew bi xwe ne dîroknas e, şertê ku ew tê de tiştekî din e, lê xwendinên wî yên balkêş hene, nirxandinên wî yê balkêş hene. Heger nizam te xwendiye Mîxel, eger te nexwendibe yani ew tespîtên wî yên balkêş hene ez dibêjim. Belê, berê gelek car min ew ez bawer im ku kitêbeke bi navê Dîroka Şeresteniyê ye. Ez bawer Erê ew e, ew e. Yani Kitêbeke zor balkêş e. Lê li wir jî tiştek heye û bi rastî ew ew ne rexne ye yanî kitêbên Ocalan bi alîkariya pirtûkên wekî Samuel Kramer, pirtûkên wekên wekî Henry Uden û Karl Jaspersen û tevan balkêş in. Lê bi rastî lêkolîna rojhilatnasiya salên dawî gelek dîtinên nû tê de jî hene û mixabin heta îro bi taybetî di edebiyata spesiyalîst de tê nivîsandin lê ez bawer im ku ew ji bo giştî jî bakêş e. Wek min gotiye ew kîtebe mesela kîteba Van de Mierop derbarê felsefeya Mezopotamî de yanî kîtebekê nû ye û ez hêvîdar im ku ew dikare bêtir bê zanîn û li wir em dikarin pirsyarên derbarê azadî û û bindestî û derbarê desthilatdarî filan em dikarin cer din bikin bi alîkariya dîtinên nû ên teoriyên nû ên derbarê Mezopotamya kevnar de. Wek min gotî yanî gelek tabletên nû hatine dîtin û hatine çapkirin û gelek materyalên nû hatine dîtin û taban lêkolînên arkeolojîk li wir jî gelek kar tê kirin. Mesela mesela di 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 başûrê de miroveke Hollandî bi navê ez nizanim miroveke asîriyolog bû Wilfred mixabin berê du sê meh miriye yani mirovekê kal bû li wî gelek lêkolînên nû derbarê şehristaniyên Aşûrî de kiriye û bi rastî bi vê bi alîkariya wê teoriyên wê lêkolînên nû em dikarin cardin bipirsin avabûna fikrê û diyala mesela azadî û avabûna rastbûna bindestî çawa mumkin bû di Mezopotamyê de. Wekî min gotiye ew lêkolîna lêkolînên îro ne û bi rastî ne ne xilas bû. Yanî îro gelek pirsyarên nû hene û em dikarin gelek lêkolînên nû jî bikin bi alîkariya wêkolînên. Gelek spas Mîxel mala te ava. Dîsa spasiya te ku ji bo beşdariya te vê dersê, ji bo parvekirina van babetên ku bi rastî munaqeşe ser wê dikarin gelekî dewam bikin. Ji bo xelaskirina dersê ez ê dîsa dorê ji te re bihêlim. Sibê dersa Michael Chait e ji bo hevalê me ji bîr neke sibê bi roj ez ê dîsa bînim bîra wan. Û ez divê agahiyekê jî bidim bi destûra te Mîxel. Mamoste Kinyazê Îbrahîm ku Profesor Doktor Kinyazê Îbrahîm ku de ji hefta pêşeme pişû ve tev li dersê me bibûya, mixabin îroj ez pê re peyivîm bi telefonê bi koronayê ketiye, jê re dibêjim derbasî be ez pê re peyivîm ji xwe. Ji ber wê em ê dersê wî yê ku di bernameyê de min ji we re şandibûn, em ê dersên wî mehekê taloq bikin yanî ancak ew meha îlonê bikare dersên xwe bide. Normal meha tebaxê dê dest dersên xwe bikiraya lê em ê bihêlin meha îlonê dersên wî em jê re dibêjin derbasî be. Ji ber wê roja ku ew heye mecbûr e ew dersên din vala bimînin. Ez ê hayê we dîsa nava bernameyê de jê çê bikim. Mîxel ji bo xelaskirina dersê ez weke adetî dorê ji te re dihêlim kerem bike. Ez ji adet gelek hez dikim. Gelek spas. Berê yani ez cerdin gelek spas darim û bo bo alîkariyê we û pirsyarên we û bi bersîvên we jî gelek spas darim. Wekî min gotiye ez ne spesiyalîst im, ez hêvîdar im ku em dikarin bêtir di barê wê tişt guftugo bikim ji ber ku gelek tiştên bakêş heye ku kêm tên dîtin û wekî min heftiye bê gotiye Ew kitêbeke din jî hebû bi ez nizanim ege li vir hebe. Mixabin ne li vir e. Ew kitêbe derbarê dîroka dîroka gender û dîroka cinsiyetê derbarê eposa Gilgamesh. Ew kitêbe bi navê When Heroes Love yanî gava ku pehlevan leheng hez dikin. Gava ku leheng Belê, min ew kitêb ji pirtûkxaniya zanîngehê me girtiye lê min hêj nexwendiye. Lê ez bawer im ku li wir tê de jî gelek tiştên gelekî bikêş e. Yanî ew ne ew pirtûk ne tenê derbarê Gilgameş dinivîse lê derbarê Încîl jî. Yanî ji bo wî pirsyarên komparatîf gelekî bikêş in, ne tenê ji bo kevneşopiya Aşûrî yan Babîlonî, di eyn wext di kevneşopiya Yahûdî û Yûnanî de mesela û teban kevneşopiya Îranî. Ji bo wî kara me dom dike. Gelek spasdar im û xwe ez nizanim eger ez sibê li ew wer dikarim bikim yanî divê ez herim hevalekî xwe bibînim. Lê eger ez dikarim ez jî bo dersê kak Michael jî bimînim. Û kak Michael ji bo alîkarî we jî spas dikim. Û bi hemû jî kak Tengizar, kak Bawer û teban kak Seydo gelek spas darim û ez hêvîdar im ku em dikarin hev dû zû careke din bibînin. Şev baş û ser çavan. Şev baş.